اندروید ji peyva yewnanî Android S bi watiya wek mirovan yek ji pergala xebitandinê ji bo guhêzbare wek smartphone û kompûtera tablet. Ev pergaleka open source e ji aliyê Open Hands Alliance ve hatiye pêşvebirin û bi Google tê birêkirin. Bingeha xwe Linux kernel e. Kirnik Larry Page di 13 Adara 2013 de aşkare kir ku êdî li hemû cîhanê ji 705 milyon pirtir guhêzbar bi rêya Androidê dixebitin. Warek Scamdit di Nîsana 2013 de diyar kir ku ev jimar her roj bi 1.5 milyon guhêzbarên nû zêde dibe. Dîrok Di havîna 2005 de Googleê şîrketa Android'a ku di havîna 2013 de hatibû damezrandin kirî. Di wê demê de Android hê nedihate nasîn, tenê dihate zanîn ku eyva pergala ji bo telefonên bêrîkê amade dikir. Di 5 mijdarê 2007 de Google da nasîn ku ew ê bi hevkariya 33 endamên Open Headset Alliance ji bo telefonên bêrîkê pergaleke xebitandinê ya bi navê Android pêş bixe. Ji 11 Cotmeya 2018 pêve Android êdî bi awayeke fermî ji raya giştî re amade ye. Yekem guhêzbarê ku bi alîkariya pergala xebitandinê ya Android kar dikir, smartphone bi navê HTC Dream bû û ew di 22 Cotmeya 2008 de li DYAyê bi rêya T-Mobile G1 ket piyasayê. Yek ji taybetiyên vê smartphonê ev bû ku karibû Global Positioning System bikaribîna û xwediyê sensorên hereketê bû jî. Her wiha ev taybetî heta îro beseke bengeha Androidê ye ji wir û pêve gelek guhêzbarên reng bi reng yên şîrketên cuda hene û bi Androidê kar dikin. Ji sala 2010 de heta îro Google êdî guhêzbarên xwe yên Androidê jî bi xwe amade dike wek guhêzbarên Nexusê. Ekran û bikaranîna wê Bekarhênerên Androidê wê bi rêya touch screen ekrana destdayînê û li çend tuşên software an jî hardware bikartîne. Ji vê bêhtir gelek sepanên cuda hene yên ku digel bi rêvebirîna axaftinê karin bên bikaranîn. Rûyê bingehê ekranê ji 3 heta 7 ekranên destpêkê pêk tê û her yek ji wan rûyê guhêzbarê dijî dike. Kenarê jorîn weke perbaza agahiyan kare bê dîtin. Li milê xwe yê rastê agahiyên derheqê saet, rewsa şarjê, girêdana înternetê, Bluetooth û welane nîşan dide. Li milê xwe yê çepê ji agahiyên derheqê pergalên aktîv û peyamên cûr bi cûr wekên pergalê hene. Gelekî spas ji bo ku ez temaşe kirim.